Pirtûka bi navnîşana Pira Bafit, Dîrok û Belgekirin ya Endezyar Hozan Dêrşewî ku bi xwe ji xelkê bajarê Dêrikê ye yê Rojavayê Kurdistanê ye. Ji 85 rûpelan pêk tê, bi zimanê erebî ye û çapa wê ya yekem ji aliyê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê ve hatiye çapkirin. Di pirtûkê de dîrok, nav, neqş û burc û kerset û çawaniya avakirina pirê, pir di rêkeftinên sazkirina sînor û guhertinên ku di dawiya sala 2016 an li ser pirê hatine kirin û kurtejiyana rojhilatnasên ku li ser pirê nîvisandine bi wêne û belgeyan hatiye şirovekirin. Pira Bafit dikeve gundê Endîwer yê bi ser Dêrika Rojavayê Kurdistanê ve, nêzîkî Cizîra Botan û Çemê Dicleyê anku Ava Mezin û 17 kîlometroyan dûrî bajarê Dêrikê yê li ser sînorê navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê û her sal di werzê seyranan de welatî berê xwe didin gundê Endîwerê û seredana Pira Bafit dikin. Di vê pirtûkê de hatiye ku pira dîroka Pira Bafit ya rasteqîne hîn nehatiye piştrastkirin. Lê gelek jêderên ku behsa dîroka Pira Bafit dikin hatine şirovekirin. Hin vedigerînin serdemê Romaniyan û hin jî vedigerînin serdemê Etapkî û Zenkiyan. Îbn el-Esîr el-Cezerî dibêje, Pira Bafit ji aliyê wezîrê Etapekiyan Cemaliddîn el-Esfanî sala 1163 hatiye avakirin, lê berî bi dawî bike hate zindankirin. Ebû Şame el-Meqdesî jî wê yekê piştrast dike. Lîkolîner û rojhilatnasê Ferensî Paul Moller dibêje, Pir mîna pirên serdemê şahê Sasaniyan e. Lîkolînerê Elmanî Arnist Hirschfeld dibêje avakirina pira Bafit vedigere nîvê sedsala duwazdehan. Lîkolîner David Nicol ji Zanîngeha Tottenham ya Brîtanyayê dibêje şaş e em avakirina pira Bafit vegerînin serdemê Romaniyan û tu belge nînin ne ku beriya sedsala duwazdehan hatiye avakirin. Pira Bafit bi gelek navan tê naskirin. Di vê pirtûkê de jî Dêrşewî navê pirê mîna Komîr Celadet Bedirxan di kovara Hawarê de belge kiriye bi dest biriye û navê pirtûka xwe jî li gorî wê yekê bingeh kiriye. Ji bilî wê yekê jî hemû navên din yên pirê bi belge şirove kirine. Pira Bazbede, Pira Romanî, Pira Cizîra Botan, Pira Yafes, Pira Zenkî, Pira Biçûk ya Cizîrê, Pira Bafê, Pira Bafit, Pira Bafet, Pira Endîwerê û Pira Dicleyê. Kevintirîn wêne di vê pirtûkê de hatiye bidestxistin vedigere sala 1888 an ku ji aliyê lîkolîner û rojhilatnasê Ferensî Perl Moller ve hatiye sazkirin ku wî bi xwe di wê demê de seredana pirê kiribû. Ji aliyê avakirina pirê jî di vê pirtûkê de bi horgulî hatiye şirovekirin. Niha tenê kevaneke pirê bi bilindahiya derdora 13 metroyan û firehiya 22 metroyan maye û çar bingeh li gorî Zanîngeha Tottenham jî ku pir pênc kevanan û şeş bingehan bi dirêjahiya 141 metrî û nîvê yekem mîna nîvê duyem e pêk tê. Li ser bingehên kevana may ji pirê, burc û gerestêr hatine neqişandin, lê ne bi temamî ne. Ew jî tê wateya ku li ser bingehên kevanên din yên pirê bûn. Hin jêder jî dibêjin, wêneyên mirov û ajelan jî li ser hatibûn neqişandin. Her wiha navên şikeftvanan ku çîroka wan di Quranê de hatiye nivîsandin. Di duwê Nîsana 2011an de Rêveberiya Şûnwar û Mozexaneyan ya Sûriyê dest bi dubare avakirin û çakkirina pirê kirin û ji bo wê yekê 322 melyon lîreyên Sûriyê terxan kirin. Proseyên çakkirinê ta meha cotmeha heman salê dûmandin. Burc hatin paqijkirin û têlkirin. Serbanê pirê ji nû ve hat kefkirin û derdora pirê jî hate sênckirin. Her di vê pirtûkê de Hozan Dêrşewî behsa çîroka gelerî ya avakirina Pira Bafit dike ku tê gotin ji aliyê Hosta Heno anku Hosta Henne ve li ser daxwaza Mîrê Botan ve hatiye avakirin û da ku tu pirên din mîna ciwaniya wê pirê ava neke, Mîrê Botan destê Hosta Henne birî. Li gorî protokola sihê Golana sala 1926an. navbera Ferensa û Tirkiyê ji bo sazkirina sînorê di navbera Sûriye û Tirkiyê, her wiha rêkeftina 22 ê Hizêran a 1929 an êdî pira Bafit û navçeya Dêrka Hemko li aliyê Sûriyê yê sînor ma û ji wê demê ve pira Bafet bi welatê Sûriyê ve wekû şûnwarekî kevn girêdayî ye û Çemê Dicle weke hêla sînor navbera Tirkiye û Sûriyê de tê naskirin. Di berçileya sala 2016 an Tirkiye navçeya derdora Pira Bafit kola û cokeke avê amade kir û êdî ji wê demê ve ta niha beşek ji ava Çemê Dicle li jêr Pira Bafit diçe û êdî tu kes nikare nêzîkî wê navçeyê bibe û bûye weke navçeyeke ewlekariyê her kesê nêzîk bibe tê armanckirin. Di beşekî wê pirtûkê xwe de Dêrşewî behsa pirine kevn li cîhanê komîna Pira Bafitê ne ku tê de hatiye 930 pir li cîhanê bi navê pirên Bîzantî û Romanî hatine tomarkirin. Heft ji wan piran li Sûriyê ne, Bafet jî wekû yek ji wan piran hatiye tomarkirin û belgekirin. Di hejmara 25 an ya Kovara Hewarê roja nozdehê Tebaxa sala 1934 an de helbesteke Herekolê Ezîzan li jêr navnîşana Bêriya Botan de wiha hatiye, Pira Bafit belê ev e kevan e. Li herêma Dêrka Rojavayê Kurdistanê ji bilî Pira Bafet bi dehan cihên din Yên kevn û şûnwarî hene, mîna Pira Şekirxaçê, Qijila Ferensiyan, Dêra Dêrikê, Swêdîk, Çemşeref, Heyaka, Şikeftên Banê Şikeftê, Girên Kevn û gelek cihên din jî.